Kurdistan dayika me ye. Bê welat im, wek dewrîşê bê mal im. Aqil sewda nema, hêsîrekî bê hal im. Ax şewitî, gel bû sexîr dero ber. Hekîmê Loqman kes lê nebû çareser. Dostê ezîz, dostê ezîz, perîşan e halê min. Min re bêje Kurdistana me kanê. Hesreta wê peritandiye dilê min. Cineta nûr gulistana me kanê. Kanî Dêrik, kanî Dihok, Rewandûz. Kanî Mêrdîn, kanî Musul û Kirkûk. Kanî Cizîr, mehebeta Nûr Şemdan. Bi mêranî wir radizên qehreman. Hela bêje ka Eladax, kanî Wan. Kanî Bidlîs, kanî Erdîş û Erdehan. Ka Binaliq, kanî Mûşa Şêmçiraq. Dilê me de bûne temam kul meraq. Ka Erzirum, kanî Enteb Xanegîn. Ka Mîdyat, ka Bazîda pir rengîn. Ev navana temam erdê kurdan in. Dilê me de kul hêlîna derdan in. Ka Melatî, kanî Qers, ka Qaxizman. Ka Diyarbekir, kanî Moksa bi dûman. Kanî Zaxo, kanî Sine û Dîlman. Dilê me de bûne derd kulê giran. Kanî Nalî ka Bazîdê Besranî. Ka Şerefxan kanî Ehmedê Xanî. Me biryane tu nanin şahê merdan. Gelo çima qedexa ye zar ziman. Kanî Guderz kanî Rostem Pehlewan. Ka Sulhedîn Şêx Mehmûdê navnîşan. Dîroka kal baş nas dike wan nava. Kurdistan e war misqenê kal bava. Ka Berzanî kanî Mehmedê Qazî. Boy roja nûr li kurda dikirin gazî. Ka Cegerxûn kanî şaîrê eyan. Bona wîya pir dinale Kurdistan. Ka Girîdax çayê Zoro ka Sîpan. Kanî Memê Siyabendê Nêçîrvan. Kanî Zînê Heyran Xanim Xeca Zer. Derd giran e Mecnûn ez im sewdeser. Ji van derda ez î nexaş bêzar im. Wela tune ji ke zevê dinalim. Nalîniyê min şev û roja bêhesab. Gelo kengê ser me bibe sî tav. Dostê ezîz perîşan e halê min. Hela bêje Kurdistana me kanê. Hesreta wê peritendiye dilê min. Cineta al gulistana me kanê. Qadirî bes e te bihele dil û can. Nalîniyê te agadar e ev dewran. Şev û roja razê rave guman. Wê aza be û şên bibe Kurdistan. Egîtê Qadirî ye. Dem baş, silav û rêz gelî temaşevanê hêja. Em îro dîsa mêvanê we ne. Di bernama Dîwana Helbestan em îro bernameke daha xweş, daha kûr û dûr bi helbestên welatparêzî, bi helbestên lîrîk ser welêt, ser mêr û mêrxasê me, ser evînê, ser çiya û baniyê me, ser deşt û zozanê me pêşkêşî we bikin. Gelî temaşevanê hêja, taybetî. Bernama me îro em ê wek bîranînekî pêşkêşî hesretkêşekî welêt, nivîskarekî dîrokzan Egîtê Qadirî bikin. Gelê temaşevanê hêja me dixwazim çend agahiya dereqa Egîtê Qadirî bidime we de. Egîtê Qadirî mamê min malbata wî sala 1926 salê piştî serhildana Şêx Seîd ber zulm û zora Roma Reş Tevî 1700 malbetên eşîra Birûka koçber dibin, mal û milkê xwe dihêlin cîda û çemê Erez dikevin derbazî Ermenistana Sovêtê dibin. Egîtê Qadirî sala 1938 salê di gundê Seîd Kotaniyê nehiya Vêdiyê ya girêdayî Komara Ermenistanê ji dayika xwe dibe. Qadirî sala 1963 salê Zanîngeha Pedagojiyê ya ser navê Xaçatûr Abibiyan li bajarê Yêrêvanê Fakulteya Ziman Weja Dîrokê para Azerî kuta dike. Qadirî nêzîkî 30 salî dibistanê de karê dersdariyê dike. Û bi afrandariyê edebiyatê Kurdî re mijûl dibe. Helbestvan wê wî wan salên cuda cuda rojnama û bernamokvana ronayî tîne. Egîdê Qadirî ser hîmê poeziyayê poeziya Kurdî dewlemend dinivîse û dinêrîne. Têmatîka afrandiyê helbestvan pir cure ye. Qadirî şairekî lîrîk, welatparêz bû. Ewî wedeke dirêj Beravkirin û weşandin helbestên şairê me yî navdar, lîrîk, fîlosof Feqîn Teyran. Sala 1971 pirtûka xwe ne bi navê Lîrîkê Helbestên Feqîn Teyran weşand. Ev pirtûka wî ya yekemîn bû. Egîtê Qadirî êşa Kurda û Kurdistanê dinaliya. Pirtûka wî ya bi navê Kulîlkên Çiya de Hesret, nalînî, gazî, guman, rastî, hêvî û baweriya azadiya Kurdistanê hebû. Ev baweriyên pey nasbûnên pirtûka Kulîkê Çiya bi zimanekî şirîn, xweş û poetîk bi bandoreke mezin ser xwendevanên xwendevanan jî çêdikir. Egîtê Qadirî hesreta welatê xwe yî azad, warê kal û bavê xwe çiya û zûzanên rengîn dikişandin helbestên xwe de. 1999 salê li bajarê Bakuyê çû ser dilovaniya xwe. Xwedê rehma Xwedê lê bibe, cihê wî cinet be. Aniha jî gelî pêşkêşvanê Hêja mêvanekî me ezîz heye. Ez dixwazim gazî serêkinayê bikim. Rê jî kerem ke mêvanê me Ebdulê Îbrahîm tu bi xêr hatî bernama me. Hûn ê qisûra me mêze nekin, qeybê hine problemê teknîkî hene, lê tişt nabe em ê îdare bikin. Gelê temaşevanê ja min ça got a kekê Ebdullah kekê Ebdullah tu bi xêr hatî. Bay xêr ser çava. Xêr ser çava. Tu xêr hatî bernama me. Kompûter inekî kompûter qerisî ez bi têlê ve xeber didim telefonê ve. Tişt nabe tişt nabe. Temaşevanê me bide naskirinê tu bi xêr hatî ser çava hatî çend pirsa dereqa xwin û pirtûkê xwin helbestê xwin qise bike. Baş em ê te hêvî bikin tê çend helbestê te ji me re bijî. Issa jî îro bernama me me pêşkêşî Egîtê Qadirî kiriye kur xalê te çend agahiya dereqa Egîtê Qadirî te ji me re bijî. Kerem ke kekê Ebdullah. Roj baş. Ser çava tu xêr Ey hatî. Kurdistana min e bindestî. Rojbaş gelî xwişk û birayê min e ezîz e delal. Kî ku naga min guhdar dike. Xêr hatî. Îro îro me bi hevalan me programak çêkir me pêşkêşî Rehmelîbiyê Egîtê Qadirî kir kîjan ku ji bona me Kurdên Kafkazê gelekî hêja ye, gelekî bi qedr e, bi qîmet e, bi hurmet e. Egîtê Ehmed Qadirî kurapê min e. Him jî kurê meta min e. Belê belê. Em gelekî nêzîk ve hevdu nas dikin. Belê. Jiyana Egîtê Ehmed Qadirî ez dikarim bêjim wekî gelekî bi dijwarî li xerîb û xerîbistanê derbas bû. Yanî axîn û nalîna wî hemû li ser welat bû. Her helbestê wî, beytê wî temam li ser welat bû. Îsal çend sal e çûye ser dilovaniya xwe da. Heta roja îroyîn jî vê gavê jî helbestê wî di nava me de nolanî baxçekî gula gul vedide. Li her def û dawetê de tê gotinê de. Ez jî dixwazim helbestekê kîjan ku Min li ser Egîtê Ehmed Qadirî efirandiye. Kerem ke, kerem ke mamoste. Te şev roj hûnandin. Reng reng bi rêz e. Gul çîçek reşandin. Ji dil hemêz e. Tew bûne beyt qezel. Girtin li fêz e. Bûn welatparêz e. Bêje Qadirî. Serî hilde rabe, pirsek bipêje, kela ji nava dil dîsa birêje. Beyt û xezelên te bi şewq tîrêje, dîroka kurd bêje, bêje Qadirî. Wê yara xwe delal bîne ser ziman. Deng û seda biçe ji dilê hozan. Her gul wê ser hildin li cî û mekan. Her bijî Kurdistan bêje Qadirî. Nexş û nîgarên te gulên bihar in. Wê jiyanê bikin bo ku jîndar in. Dilê Kurd şa bike ew feda kar in. Ber ku evîndar in bêje Qadirî. Dest xweş mamoste dest xweş her hebî her bijî. Mamosteyê je niha jî em derbasî bernama bi xwe bin. Helbesteke rastî te gelek baş got. Rastî rehma Xwedê Qadirî be. Cî û cinet be. Ez dîsa agahîkê bime agahîkê bime mêvanê me de Temaşevanê me de dema Sovyetê mamoste wan agahê baş zane. Gava ku rê, dirb, sinir giş girêdayî bûn, televîzyonê kurdîn tune bûn. Yanî seba me gele tişt dereqa Kurdistanê de, dereqa deşt, zozana, gund, bajara, çiya, baniya tarî bûn. Rastî jî bi helbestê Egîtên Qadirî me gele agahî hildan. Gelek me agahî hildan. Navê wan gund bajarê me, deşt zozanê me, çiyê me, baniyê me. Xwedê rehma xwe lê bike. Mamoste deng tê? Erê, erê. Mamoste ja te çend kerema çend pirsa bi me weda eger ji we re ne zehmet e. Kerem ke, kerem ke. Çiqas dem e hûn helbesta dinivîsin û çend û pirtûkê we heya naka hatine weşandin? Di dema 74ê salê de 1974ê salê de li eskeriyê eskeriya Sovyetê de dema ku min qulix dikir min cara ewlîn qelem da destê xwe da min bi kurdî nivîsî. Lê lê. Dema ku Ermeniya 1980 salê ku em ji Ermenistanê dîdergûnî kirin, em çûne Rûsyayê de. Krasnadarê, belê. Qeza Krasnadarê heman vê demê Qetilkarê Sedam Huseyîn di nava Helebcê de bomba jehrê teqand. Li ber televîzyonê min dît çawa hêsîrê Kurda li ciyayê Zagrosê zarokê wan pêxas û tezî herekê torbekê haqasa li ser milê wana nava berfê de dimeşin. Yanî bê hemdî min, bê hemdî min hêstir ji çavê min hatin. Min hilda min helbestek ser welat nivîsî. Hetanî wî çaxê helbestê min li ser evîndariyê, ser hevaltiyê gerê çûne hatinê bûn. Lê esasê wê ya 80 salê di wê dema ku min televîzyona Rûs de dît, wela agir kete dilê min. Min dest pê kir min ser axîna welatê xwe nivîsî. Lê bi esasî 1974 salê de min helbest nivîsîne hetanî roja îroyê. 32 hev pirtûkê min hene ji kîjana min du hev derxistine ronkayê de. Destê te sax be, her hebî, her zû bijî. 30 pirtûkê min jî vê gavê disekinin. Belê, Ez bi belê. guman im, bi guman im. Wekî Xwedayê dergakî veke ez ê van pirtûkê xwe jî ku kîjan ku min ji bona gelê xwe ji bo welatê xwe bi şev û roja bêxew mame min nivîsîne ez pêşkêşî wan bikim. İnşallah. Eva nêta dilê min e. İnşallah Xwedê nêta dilê te wê miyaser ke. Kerem wextê helbesteka xwe bi me re bijî. Wela ez ê bijim. Kerem ke. Hat guhê min deng û seda. Ejdadê Kurd bûn erheda. Go çi erbet bela qeda anî ser xwe da gelê min. Ka biratî lê ka tifaq. Li Kurd kanî gurz û çomaq. Pêş dijmin bûne tarimtaq. Welat bû kambax gelê min. Ka Efrîna me dîrokî. Ka baxbostanên pîvokî. Ka darzeytûnên xaşkokî. Lê bû teyrokî gelê min. Çê dibin berxê me berkoz. Lê hûn çima wa bûn dilsoz. Rovî hat ser we dew û doz. Dîk bir ji ber poz gelê min. Destê we sax be her bijî mamostê ezîz delal her bijî. Ez gelekî Barê giran neme ser pişta we çunki merikê axseqel in hinekî bîna xwe didin. Dîsa ez temaşevanê me re helbesteke Egîdê Qadirî ez dixwazim diyar bikim. Kerem ke, kerem ke. Gulî zer. Gerdana te şemal dide gulî zer. Bejn bala te hêkela sîm û zer. Ji huba te bûme mecnûn sewdeser. Dev lêvê te şekirê Şamê gulî zer. Suretê te sor sor gevez in gula nar. Xet xalê te tev da nexş in gul bihar. Evîniya te ez kirme dîn û har. Dîn û harê te gulê me gulî zer. Naz horînga nûr şemdana qudretê. Turablîka li ser baxê cinetê. Min re were însaf, kerem, murvetê. Birîndarê te gulê me gulî zer. Gulî zer can çavê te nexşîn in. Memikê te mêxi gulava bînin. Sewdalî me ser te muhbet evîn im, evîndarê te gulê me gulî zer. Ez jî zanim tu bedawa Kurdan î, tacê zêrîn beyta Feqiyê Teyran î, nazik zînî huba Ehmedê Xan î, tu bedawa dewr dewran î Gulîzer. Ez heyrana kenê te yî şekirî, nûr nedera bengizê te yî vekirî, ji huba te pir nexweş e Qadirî, min re gul û gulistanî Gulîzer. Belê. Mamoste hêja dîsa dixwazim pirsekê bi me weda kerema xwe. Mamoste wek helbestvan ez dixwazim ji we pirsim. Kîjan kîjan demê helbest bo we çêdibin? Gava ku hûn serê dine ser balgî wan şevên tarî Yanî di nav bax û baxçe de hûn digerin, yanî zarokê xwe, neviyê xwe re hûn mijûl dibin, yan kîjan demê diha gelek helbestê ne mejiyê we, ruhê we, dilê we. Dikarîn çend pirsa we ji me re bêjin. Mamosta dengê we nayê. Dengê wan nayê. Dengê min nayê. Ela Ma dengê te nayê. Kerem ke. Dengê min tê naka. Nihatê nihatê. Kerem ke. Êvarê piştî nanxwarinê şûnda saeta neha ez gerekê hesta razim. Du saet sê saet wexta min heye. Saet danzdeh yek. Ji danzdeh yek yekê şevê şûnda ez hişyar dibim. Wela hetanî berbanga sibê dinivîsim, dixwînim, dikevime înternetê de. Esasê helbestê min tev bi şevê têne nivîsarê de. Yan şevê têne nivîsarê. Erê wele. Hûn ê borînin. Yanî her helbestvanek curekî bo wî yanî helbest çê dibe. Hinek şevê bamî çê dibe ev tiştana şev çê dibe yanî diçî cîkî ha şewat yanî êş û alemekî dibînî yan pirseke ha nebaş dibîzî. Yanî ruhê însan dema ku hinekî êşa astengiya dibîne Ne bi xwestina te yanî Xwedê de ew helbestvanî yanî bar însîn çê dibe. Belê. Rast e, rast e, rast e. Ez naka helbesteke xwe ji dixwazim pêşkêşî Kerem ke, kerem ke. Bernama me ser helbeste ye. Em ê ha hev re biaxivin, em ê helbestê xwe bêjin û temaşevanê xwe bi wê ve dilê wan şa bikin. Kinyazê bira, deqekê biborîne. Me helbest ji bona xwe nenivîsîne. Me helbest ji bona gelê xwe nivîsiye. Bele bele rast e. Bira gelê me wan helbesta bibîzin. Baş e rast e. Me nivîsî em gere ji wan re bijîn ew ji bibîzin. Kerem ke. Rast e wala pirsa te ye pirsa te ye mamoste. Bê serok jiyan dijwar e. Hêvîdar im bawer bikin. Bê serok jiyan dijwar e. Serokê min Şêro Eslan e. Dergavanê wî neyar e. Kela Îmraliyê xira bibe. Şevên tarî pir sar e. Bona welat şev û roja serokê min î bêzar e. Çendî sal e bona welat ew dinale. Zane dîrok serok aqil kemal e. Roja cengê ew leheng û mêrxas e. Jiyanê de boy mafê me ew nas e. Serokê min ew tev da şêrê Xweda ye. Xaliqê min boy gelê me ew daye. Dinya alem ser aqlê wî şaş maye. Serokê min î leheng, qehreman, gelê me re ew bûye guman. Destekî wî da şûr, yekî da mertal. Ew e rênasê evê dinya kal. Serok divê me da dinê ulumdar û nivîskar. Bi qelema zêr dîrok hatiye nivîsar. Lawê Kurda Şerefxanê Bidlîsî bi xûna sor derd kulê me nivîsî. Me aza kir Başûr, Bakur, Rojava û Rojhilat. Heyanî kengî em ê bêjin ka Kurdistan, ka welat. Ew axana hemû erdê Kurdan e. Şervan em bûn, îro sexîr û kole ne. Em ça bikin dijmin nayêne rayê. Divên mîdya kevnar tune biya li dinyayê. Dîroka kal wan nava baş zane. Sulhedîn, Şêx Seîd, Seîd Riza hemû mêrxasê Kurdan e. Dinya alem evê yekê nabîne. Bi mîlyona gel perîşan û birçî ne. Hesreta wan Kurdistana aza ye. Agadar bin Kurd hişyar in kesek xew de nemaye. Hişyar bûne Şêr Eslanê pehlewan. Ser hildane li Amed, Mehebed, li Berzan. Hilgirtine şûr û mertal bi mêranî, gerîla û pêşmergê Berzanî. Dest dane hev çar aliyên axa pîroz. Li her deran alav dide agirê Newroz. Gelê kevnar rabûne bi agirê doz. Wê rizgar kin Qendîl, Cûdî, Çiyayê Zaxroz. Her bijî, her bijî mamosteyê hêja. Spasdarim, Her bijî. yekî min spasdarim. Mugaz mamoste hinekî barî sivik bikim, mamostê min êdî Zor spas, zor Beş spas. gelek mezin e, xalê min e. Te dilê min, te dilê min, te dilê min gul û geş kir. Hêziyay be. Te dilê min gul û geş kir. Ez bê serê te nebim. Te gavanê got, te got saeta neha daha ji radzim, ez wê fikrê dikim, madem xalê min dema wî ya razanê ye, ew ji Na, ama naga, naga dema min e helbesta ye îda. Dema min e helbesta ye. Îro tê nek dereng razî. Em ê Zirar te îro nake. hinekî rehatsiz kin. Ez îro, îro ez qulixvanê gelê xwe me. Her bijî. Em hemû, em hemû qulxa Eyvallah. miletê xwe de, gelê xwe de, welatê xwe de sekinîne. Wisa ne. Ez pirsek ji bime mamostê xwe. Kerem Çima van ke. pirsa dime te? Çimkî te jiyan daha gelek dîtiye. Te emr de daha mezin î, tecrûbe te daha gelek e. Yanî wek mamostekî ez pirsa dime te ji te hîn bim. Heyanî hûn hene Xwedê sedsal emr bide we mezinê me wele borcê me hemûyan qedrê we xweyî kin em ji we dersê hîn bin. Yanî wek Zor spas. dersdarî Zor ey spas. şagirdê te me. Bo yeke ev tiştane Zor selam spas gelekî yanî borcê te ne. maraq nîne ez dixwazim hîn bibim tu ça dikî ça difikrî seba pêşeroj de em jî wek we em ji wan gava bavêjin bifikirin. Ber weke ber wekê mamosteyê can ya dixwazim pirsek ji me we dan. Kerem ke. Çi daxwaznê we û gaziyê we hene ji gelê me re, ji gelê me yê her çar parçe re. Erê, erê. Erê pirse ez çima di me we dan? Ez dibêjim. Wele ewa ewa birîna dilê me ye here kûr e. Belê. Birîna me ye bê derman e kîjan ku ji kal bava da em nikarin wê birîna xwe dermanekî lê bikin. Rast. Em şûna dermanê lêkirî em xwê lê direşînin wekî em ranezên. Em hişyar bibin. Em hevdu serwext bibin. Em hev re biratîkê çêkin, em hevdu re tifaqekê çêkin. Em yekîtîkê çêkin. Em ji bin destê zalim û xûnxura derkevin. Tenê xasteka min ji bo gelê min çi ye? Gelo eyba giran nîne wekî heta roja îroyîn her çar parçeyê Kurdistanê hevdu serwext nabin. Rast. Fikra me yek Kurdistan e. Rast. Em her çar parçe jî ji bo yek Kurdistanê xûna xwe jî dirêjin, em dikevine zindana jî, em têne kuştin jî, têne birîndarkirin jî. Fikra me livek e. Lê em nikarin ew ê fikra xwe issa nava xwe de jîndar bikin wekî em her çar parçe jî mînanî gulekê wê ya destê xwe de xayîkin biparêzin. Pirsa we rast. Ez dibêjim gelî birayên min e ezîze delal, gelî xwişk û birayê ezîze delal. Hetanî kîjan rojê em ê bin destê dijminan de qat bin? Hetanî kîjan rojê em ê bi zimanê xwe xwîna xwe dalêsin? Hetanî kîjan rojê dest û piyê me li kelemça de bin? Çima ça bû? Dinya alem tew serbest bû, her kesek bû xudanê dewletê. Belê. Wê salê ew ki ew rehmelê bî Jîrinovskî digo. Digo Adîgê serapiya 100,000 e. 100,000 insan e. Rast e. Dewleta wî heye. Rast e. Padşê wî heye, wezîr wekîlê wî hene. Çima ça bû 50 milyon Kurd qet nebû xudanê tiştekî de. Qet nebû xudanê tiştekî de. Çima em nikarin nava hev de biratîkê çêkin? Bi her halî, bi her halî. Em hevdu serweht divin. Ewanê kursiyê jorê de rûdinên ew serweht nabin. Em xûna xwin bona welat dirêjin. Lê ew hevdu nakin. Çima nava me de 60 hev alê Kurdistanê hene, em serê xwin ber alekê qat nakin. Nava Rûsyayê de belkî 200 hev alê wan hebin, lê tew hemû serê xwin ber alekê xar dikin, bejîr dikin, çok didine erdê. Yanî padşalerê wana çok dide erdê wê alê maç dike. Lê em Kurd nikarin alekê nava xwe de bijbêrin wekî em jî berê wê ya çok bidine erdê bira 200 hev alê me hebin. Lê aleke bavê bavê ala gerekî hebe, dayika ala gere hebe. Wekî em tew serê xwe ber wê bejêr bikin. Ez yekîtiyê dixwazim. Ez biratiya gelê xwe dixwazim. Ez tifaqa gelê xwe dixwazim. Bira bira kuştin nava gelê min de tune be. Eva eyba giran e. Vê dewrê de vê dewrê de her dewleteke xwe naskirî difire ser hîvê de. Lê em hele hê diçine binê erdê de. Xelk diçe ser hîvê. Em diçine binê erdê yanî ku em diçine hemberî gulê têne kuştinê dikevine binê erdê. Xwesteka min ev e. Xwesteka min xêncî wê ya jî, xêncî wê ya jî ez gelekî gelekî ez teweqe dikim ji mamosteyên Bakurê Kurdistanê. Belê. Bira hinekî ser mücadeleya zimanê dayikê biaxivin. Bira çareserî lê bikin. Yani Diyarbekir Diyarbekir dê bajarê Kurdistanê ye. Wekî Diyarbekirê de ciwanê wê ya min re dinivîsin em ê benimle Türkçe konuş. Ez divêm law ez Kurdê Rûsyayê me. Min Türk nedîtine. Ez Ermenîkî dikarim xeberdim, Rûsî dikarim xeberdim, Tirkî jî dikarim xeberdim. Lê ez ez wî zimanî jê dikim, ez tev te wî zimanî xeber nadim, tu Kurdî axir. Belê. Ez ê helbestekê bêjim. Mamoste ji bo Ez ê helbestekê bêjim ya ku dilê min êşandiye. Dilê min êşandiye. Her ez nebûme. Her bijî. Ez ez nebûme li wan erdan. Hêlîna şêra û merdan. Kal bava ji kul û derdan. Her demê ji te xeberdan Kurdistanam ax Kurdistan. Dinya zane pir qîmetî. Mêvan hezî bi hurmetî. Cîhanê de tu cinnetî. Te agiriye ber û bistan Kurdistanam ax Kurdistan. Ez Kurd im agirî dayika min. Hemêz bike xweyîke min. Dest pê bike şayîke min. Ez têmê bi mil û destan Kurdistanam ax Kurdistan. Ji zulmê ye Kurd sirgûn e. Serhed nabin hatin çûn e. Ji hesreta dilê min xwîn e. Jiyana me bû zivistan. Kurdistanam ax Kurdistan. Zozanê te çiya û banî. Temaşekim çem û kanî. Bêhna gulê te beyanî. Şên kirine erd û esman. Kurdistanam ax Kurdistan. Van hesreta ça ez kuştim. Helandime qet nehiştim, qarê neyar ez biriştim, dil dibêje van helbestan, Kurdistanam ax Kurdistan. Eva qerse qaqizman e, meskenê min serhed wan e, bav kalê min li wir mane, derbas bûne sal û zeman, Kurdistanam ax Kurdistan. Eva Hewlêr Silêmanî, Mihabad û Diyarê Xanî. Wexta dijmin ferman danî em dûr xistin ji Cizîra Botan Kurdistanam ax Kurdistan. Xem xiyala ku ez birim wî çaxî ji te ne dûr im cî bide ku ez dimirim li hembêza te bidim can Kurdistanam ax Kurdistan. Dest xweş her bijî her bijî mamostê delal her bijî her bijî. Rastî ji helbestê re gelek xweş in gelek kûr û dûr in bi welatparêzî ne bi evînî ne. Em niha jî ez dixwazim helbestekê em niha jî pêşkêşî evîn û evîndara bikin. Erê erê erê. Evîna min. Hogira min, hogira min e, şeva min e nazik û hêz. Dil xemgîn e, hêsir diweşin rêz bi rêz. Tarîstana dinya ronik, xalifîne karwan, rêwî. Baxçê min de gul şîn nabin, kevotk bilbil mane sêwî. Dilê min de tim zivistan, nayê bihara gulan. Halê min î perîşan e, ne hekîm e, ne jî loxman. Hîva rûken, nûr şemala ezmana. Bê te naherikin çem û kaniyên zozana. Balax dimê zulfên tarî ser gerdenê berdaye. Ramûsan kim wê gerdenê, mirin emrê Xweda ye. Tilî pêçê te marmûtî ne, nava te bi kember, zendê te bi bazin in, bi hedîs û ayatê pêxember. Lêvê te şirîn şerbet in mîna hingivê şanê. Hesreta min ramûsanek e, bidime wê gerdenê. Ez siyabendê nêçîrvan im, ew jî Xeca Sîpan e. Li Cizîrê Memê Alan im, bona min Zîna Zêdan e. Evîniya min û delalê dinya alem tewzan e. Ew derdekî ji derda der e, ne hekîm e ne jî loqman e. Spas ji bo guhdariyê mamostê min ê ezî delal. Wey zor spas zor spas xelqê alemê deng û seda bide te qelema te zêrînî be xwedê serkeftinê bide te be. Spasdarê te me dem jî şagirtin delam hê hîn dibin ber destê mamostê wek we em jî daha ewa daha zaravê kurdî daha em ê baş hîn dibin Înşala wext û demê bi em ê daha baş binivîsin, daha kûr û dûr em ê binivîsin. Şerta herî mezin ew e destpêk e. Yanî heya nik zimanekî başqe xeber dî, binivîsînî, bineşrînî daha baş e zimanê dayikê. Rastî jî ziman hebûna însîn e. Însanê ku zimanê xwe nizane, zimanê xwe neparêze ew inda dibe. Ew milet, ew gel inda dibe. Rast e. Her wekî her kes me gere zimanê xwe, zarê xwe, nevî xwe, nevî çirkê xwe hînî fêrî zimanê xwe bike. Zimanê dayika me ewa pir şirîn e, ewa ji bona me ziyaret e. A me helbestek jî boy zimanê kurdî min nivîsiye. Keremke, keremke. Leheng û gernazî, wek teyrê bazî, çiqas mêrxasî zimanê kurdî, zimanê kurdî. Bi ceng û qalî, Rostemê zalî, çima tu dinalî, zimanê kurdî, zimanê kurdî. Ehmedê Xanî, Feqiyê Teyranî, melhema dilanî, Zimanê kurdî, zimanê kurdî. Mîdya kevnarî, guman û sitarî, zaravê arî. Zimanê kurdî, zimanê kurdî. Dicle û Firadî, Murad, Murad û Wanî. Rewşa Can, can, can. Zimanê Kurdî, zimanê Kurdî. Tu mem û zîn î, tacê zêrîn î, çiqas şirîn î. Zimanê Kurdî, zimanê Kurdî. Ez gorî heyran, mayî bindestan, tacê helbestvan. Zimanê Kurdî, zimanê Kurdî. Mamoste xwe re çi bêjim ez? Mamoste yan ez wiha difikirim gava ku em bala xwe didî dîrokê gelek şaîr û helbestvanê me ye fîlosof yê wek Feqiyê Teyran, Ehmedê Xanî, Şerefxanê Bidlîsî û gelekê din gava pirtûkê wan a ku dixwînî însan hişmekar dimîne. Yanî bandora wan a her bandora her pirseke wan wek îşqeke fenerê ye. Rastî jî helbestvan ew jî rêveberek in, hunermend in, helbestvan in, însanê fîlosof in. Ewna gelê me re gere karekî diha dûz, rêke paqij, dilekî temîz ve gere kar û barê xwe ji bo gelê me bikî, bikin. Hûn ça difikirin ser vê yekê? Erê fikreke gelekî baş e wele. Ez fikra te re razî me. Eger eger dixwazî rastiya wê ya bizanvî mamoste Kinyaz. Em Kurdê xerîbiyê, em Kurdê xerîbiyê. Em em daha gelekî dilşewatê welat in. Rast. Em daha gelekî hesretkêşê welat. Hesretkêşê welat in, rast in. Em daha gelekî nirx dayê welat in. Çima ku me li vê kawila xerîbiyê de me bi hezar cure derd û kul û azar dîtin. Sirgûnî, Em felekê re em çend cara sirgûn bûne rastî jî. Em felekê re qayîl dibin, mecbûrî qayîl dibin em serê xwe ber bejîr dikin. Rast. Lê gelê Kurd tu wexta serê xwe ber neyarê xwe qat nekiriye. Yanî ev gelê ku em nav de dimînin ne neyarê me ne. Zimanê me ne yek e, erf û edetê me ne yek e, çûne hatina me ne yek e. Ji bo vêya mecbûrî em wan re qayîl dibin. Ez bi xwe zimanê wan nizanim, welle nizanim. Lê ew çi dibêjin ez divê merê. Lê wekî welatê min biya, ku axa min biya. Welle min ê gêzî hilda, min ê kuçe gêzî kirana, min ê soqak gêzî kirana. Bona min ne eyb bû, ne etib bû. Welatê min bû, mala min bû ewa. Xûna min, goştê min ji wê axê ye. Aya mamosteyê ezîz. Rast e. Mamoste tawaxeke min he, min helbesteke te min çend sal ber çavê xwend gelekî xweş amat. Gava tu diçî Ermenistanê wan gundê me wan zozana digerî. Bîriya te de ya bal te he. Kerema xwe ew ji me re bixwîne. Wele Herê helbesta te ez dibî herê care ez dixwînim ez hîs dikim çaku careke ne em Ermenistanê ne li gundê xwe de ne. Erê wele. Eger bîriya te de ew ê helbestê ji me re bixwîne. Pêşkêşî temaşevanê me bike. Vê saetê ez ê bixwînim nake ez ê helbesteke din ê bixwînim hetanî me ewa dît. Kerem ke kerem ke. Hetanî me ew dît. Kerem ke. Çi tîrkevan tê de maye? Çi tîrkevan tê de xar e, kezeb kire pare pare, lê da awirên şamar e, qatîlkara min tu were, hey dildara min tu were. Rêça te çûm li zozana, nolî helbestvan hozana. Çi ji min dikî dew dozana, dil kubara min tu were, mat sûbara min tu were. Çûme deşta û baniya, xar bûm li avên kaniya, pirs kir dosta biyaniya, roj êvara min tu were, xweş nûbara min tu were. Ez geriyam wek birîndaran. Xeber hilda wergewaran, kes nehate min hewaran. Hey sitara min tu were, şîv fitara min tu were. Fîxan rakir weke bilbil, ma me bê rizgar û bê gul. Êş û jan dagirt nava dil, gul fîzara min tu were, ey kubara min tu were. Maka ez ê ewê helbesta te ez ê ez ê Her bibînim. bijî dest te xweş be, dest te xweş be. Em qusûran mêza neke ez te hinekî zehmet ji me te de hezret me te ew helbesta te rastî jî gelek gelekî xweşim hat. Helbestê te dinê jî gelek yek ji yekê baştir e. Zor Kerema xwe spasdar ger im. nêzîkî te Spasdar ew ê im, jî spasdar pêşkêşî im. helbestvanê me ew ke temaşevanê me bike. Eger ne hazir e tişt nabe demeke ne. Wele ne hazir e, ne hazir e tu helbestekî bêje hetanî me amade kir e, mamostê delal. Mamostê xwe re bêjim çend sal berê vê ez û lawê min birazê te em li Erebistanê bûn bajarê Dubayê. Erê. Ber behrê hizmetçikî hotelê yanî hat nêzîkî me bû me re îngilîsî peyivî. Heq mala Xwedê me zara wî fehm nekir. Ez Ûrisî pê re peyivîm, Kurdî, Îngilîsî min fehm kir divê tu Tirk î, min got na, Erebî na. Min got ez Kurd im. Û min fehm kir got excuse me, excuse me got yanî tê biborînî da biborînî. Min kir nekire wî serwext nebû ku ez Kurd im. Yan pey çûna wî re min helbestek çêkir tê min fehm bikî. Ez a demê xwe de yanî helbest çêdibin gelek cara jî zanî yanî zora însîn diçe. Min got ev heqa mileta nas dike miletê kurd ça nas nake. Yan gelek zora min çû min helbestek pêşkêşî gelê me, miletê me, welatê me kir. Li xerîbiyê. Li ber behra şîn û zelal. Hat bîriya min Kurdistana min e delal. Ket dilê min agir û êş. Dunyalikê em mane tenê bûne derdkêş. Bendê dunê hemû bûne xwedan mal. Para me ket serhildan û ceng û qal. Bêje felek, çi me dixwazî? Te wêran kir hesreta dilê Mihemed Qazî. Ber zulma te cê me nema li vî erdî, vî ezmanî. Ji kul û kedera can feda kir nemir Berzanî. Ber zulma te çendî sal e serokê me yê Ocalan bûye girtiyê heps û zindan. Mijûl bûm, ketime nava mitala. Min bîr anî cî mekanê bab û kala. Li wê demê rastî me hat yekî evan. Rengê xwe ve wek şevê qetran. Got birayê delal, balax dimê tu xerîb î. Kabê tu çi kes î, diaxivî çi zaravî. Min got ji Xwedê de ez ê Kurd im, qet natewim serbilind im. Wî got nizanim Kurd kî ne, nizanbûnam efû bike biborîne. Bala Xwedayê ji dîrokê ew nezan e. Min got gelê me Kurd hemû şêr û pehlewan e. Pêşmergê me û gerîla hemû bira ne. Ji vê pirsa min evî evan agir pê ket, qey bê hatiye axir zeman. Kûr fikirî ket mitala. Min ji wî re got dewr û dîroka hezar sala. Gava bindest bûn welat, herêm û qeza. Em rabûn hemberî xaçpereza. Em in Sulhedînê Eyûbî, Şêx Zahir û Qasimlo. Derdê welat ji dilê me qet dernayê şev û ro. Emr Şêx Seîd, Seîd Riza, Nemir Berzanî. Rê cewana berdewam kir Ocalanê Mêranî. Em in Ehmedê Xanî, Cegerxûn û Wezîrê Nadirî. Boy Kurdistan şev û roja pir dinaliya Qadirî. Em in Egît û Leyla Zana û Mezlûm Dogan. Em in şehîd û girtiyê heps û zindan. Em in pêşmergê şêr, gerîlayê serê çiyan. Bi xûna sor me xemiland deşt û zozan. Evdê Xwedê guhdar bike min bibîze. Ew axana cî mekanê Şerefxanê Bidlîs e. Lê feleka me pir xayîn e. Feleka me pir xayîn e, qetl û zulmê li me dibarîne. Bendê dunê pir ewan û nezan. Dinya ronik çima bûye mijdûman? Li derdê me hekîm bûna li wê hesret. Neyara ra me hiştiye ew cinet. Hesreta wê dilê me de bûye derd. Cê me kurda ne ezman e ne jî erd. Bijî. Spasdarim ji bo guhdariyê. Her bijî, her bijî xelkê alemê serkeftin. Temaşevanê me jî ji me re dinivîsin. Spasiya xwe jî em ji dina wan da. Wa Zubeyda Mecîd. Spasdarim ji bo gişta, ji bo hemiya. Hadi Yusuf. Em jî silav û rêzê xwe temaşevanê xwe re dişînin. Spasiya xwe dina wan da. Ji bo beşdarbûna bernama me. Zaş Knyaz Mamedov zor spas. Kerem ke. Helbesta peyda kir yanî çê nebû? Belê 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 min peyda kir. De kerema xwe ji me re bêje. Xem xiyalê dilê min rabû. Wek têlê tembûr lê dabû. Çavê min giriyan ne ziwa bû. Xerîbî cergê min hildabû. Min bîr anî emrê ciwan. Ûlûxanlî vêdî rewan. Xwezil dîsa bibim mêvan. Li qibe qiba dengê kewan. Gundê min î li Yêngîce. Şehrê rewan kuçe kuçe. Fikir ber bi zozan diçe. Geliyê Xosrov Egrîce. Misto Gulo kaniya zêra. Dayika av dihanî bi cêra. Em hatin ew man xelkê ra. Lê vî derdî bêjim kê ra. Va siwar bûm li ser zînim. Li ayne yûrdê bi evînim. Huba yarê lê dibînim. Dil birînim, dil birînim. Çiyayê Agirî li hember e. Ew welatê pêxember e. Mij û dûman her tim ser e. Erez navber da kember e. Qizil ziyaret bilind bûm jor. Li ocaxê fetilîm dor. Çûme nav şivanên pispor. Çiyayê Fêzê kevtar û sor. Çûme gola Begê Cewar. Bê xwedî ma ev cî û war. Vê dîtinê dil bû qubar. Kanî îlata min hewar. Li min şil bûne her du çav. Hêstirê min rê nadin hev. Herifî dil heliya kezev. Felek me ra anî xezeb. Çûm egrî cê kaniya tirş. Av kasê da kir xişe xiş. Me wir vexwar ku Me wir vexwar ji ava tirş. Lê west hilda mejû û hiş. Ez geriyam li van zozana. Wek helbestvan û hozana. Çûm bêriya bêrîvana. Dema berxik çûne dana. Çûme warê bavê xwe da. Min bavo got nehat seda. Ku bona min can kir feda. Xiyal bû êş dilêm veda. Çûm bêriyê dayikê hela. Bêrî mabû vik û vala. Ne mîh bûn li çol û pala. Ne berh bûn li kale kala. Her bijî mamoste, her bijî. Rastî ji bi vê helbesta te ku em gavan dibîsin, merî hîs dike çewim careke em zivirine Rehonê, Ermenistanê, wan zozanê me, wan çiya bangê me. Her Ji bijî, her bijî. zozanê hatim çîmanê, xwişka delal li wir manê, çûm vêdiyê û tayîtanê, Şîrazê Erezdeganê, çûme dergê yara ezel, Ji dil rabûn beyt û xezel, Kasir perî, kewa gozel, Ku min huba wê kir emel. Çûme gola masiyê zer. Rehanlî hebil kend reşber, serwana wî alî çeper, çûm zehmetê û zengîler. Ça derbas bûn wext û weda, xerîbistanê roj çûm bada, çûm ziyareta axa dede, fathe min lê li wira veda. Xweşmêran serî danîbû, bihuşteke ruhanî bû, mexberê dinya fanî bû, kê ev mexber şikanîbû? Bapîrê min wir razan e, bendî me ye aqil zan e, dil ji boy wan perîşan e, çima îro bêxwedan e? Geriyam ber têlê erezî, diçûm welat lez û bezî, serhedvana biqerezî rê girtin ber vî mezî. Derga. Mamosta qeybê problemek çêbû, problem teknîkî çêbû, qerimî. Tişta va hinekî problem teknîkî çêbû, problem tune ne. Gelî temaşevan hêja careke ne spasiya dima ve Yê ku beşdarî bernama me dibin, em jî silav û rêzê xwe hemûya re dişînin, spasiya xwe di nava de. Niha dixwazim dîsa helbesteke Egîtê Qadirî pêşkêşî we hemûya bikim. Xema neke Cemîlanê rengîn biharî bona min. Fîncana zêr av kewserî, hingiv şerbetî bona min. Nexweş ez im tu yî derman, hekîm loxmanî bona min. Gunehkar bim min bikuje, şah û sultanî bona min. Gerdana te mumteherî, gerdanzera husulcemal. Evîndarê te dibînin, ji huba dil dibin bethal. Lêvê te to ziman şekir, do ta kurda aqil, kemal, lal û durê cewahirî, qudreta xasî bona min. Evî derdî ez ça bikim? Dilê min kiriye gola xûnê, ji huba dil sewde ser bûm, ez bûme ewterê dinê. Ger seyranê dara nûrî, alem bi te bûye xinê. Bilbilekî gul evîn im, Tu xweş seyranî bona min. Dîndara te ez dîn kirim şev û roja hemû dema. Hev hezkirî ji hev têr bûn dilê min hesreta te ma. Xezal, xezal pesnê te ça bidim hewatê de tu tişt nema. Kar xezala zozanayî gula mêrganî bona min. Tu carekê min şa bike. Bizanim ji min re yarî. Şewqa te tarî hilçinî li ber hîvê pir dîndarî. Mêxik darçîna bînî. Binevş rehana narî. Ter şîlana sor gevezî. Cinet mekanî bona min. Rehma Xwedê Egîtê Qadirî ve cihê wî cinet ve. Rastî jî mamoste Egîtê Qadirî helbestvanekî hesretkêş, helbestvanekî lîrîk di nav Kurdê me Sovyeta berê de helbestvanekî gelekî navdar bû. Qeybê mamoste dûz nebû. Temaşevan hêja Em ê helbestekî dîsa pêşkêşî we bikin. Wa mamoste derket. Mamoste dengê te te. Mamoste. Mamosta deng deng tê te? Wala deng tê kompîter çûye ez pê telefonî dixebtim. Da tişt nabe tişt nabe xwe îdare bike. Heyanî careke din ê. Mamosta tu helbestê Qadirî qe zanî? Ya Egîtê Qadirî. Bîra te de Wala nizanim. Nizanî. Ewsanê helbesteke xwe disa diyarî me bike, pêşkêşî bî temaşevanê me bike. Eger tu newestiyayî ha. Ew welatê kal bava kire parez. Lê te çawa tewaf nekim îro ez. Her çiqasa dagirkera kir pêpez. Birijînim xwîna gewez te nadim. Mongol, Tatar, Şah Qeceran hatin çûn. Çi zulm kirin, fena çema kişiya xûn. Ser axa te şûr hejandin, poşman çûn. Hezar sal bin şer û pevçûn te nadin. Xwînmijan çendî ser te kir qetlîam. Kurd ji qetlê derbas bûne bi teyam. Deynê me ye ji van hildim întîqam. Nanê min jî bibe heram te nadim. Her bijî, destê te sax be, zor spas, zor spas. Heta hebe gelê Kurda li dunê ji bona te wê birjînin hey xwînê. Bê te çi xêr eger Kurd be li jînê, heta biçim tunebûnê te nadim. Got heyfa min te hat Qadirî, beyt qezelên te nemirî. Ewa min pirtûkê de dexistiye, nivîsiye. Belê, belê. Kerem ke ji me re bixwîne. Derdeser çû ji dinya kal. Te hîşt lel dur boy hezar sal. Şev û roja nicirandî. Nexşên teze gul reşandî. Berhemên nû li dunê de nexşê gulên te man tê de. Te gazî kir mala hubê. Ketî agir boy mehbûbê. Yara te ku zalim bav e. Sêlav bû hêstirên çav e. Emir pûç bû xezanê de. Boy evîna nezanê de. Da ber piya evîna te, çîk û jan çû şevîna te. Her bijî. Destê te sax be mamoste. Rehma Xwedê bira Qadrî be. Rastî jî Qadrî. Rehma dilovaniya Xwedê li gora wî be. Bira gora wî ya gul û nûr be. Min gava din jî got, rastî jî dema Ermenistanê em diman Sovyeta berê de wextê televîzyon tune bûn, rê dir girêdayî bûn. Ewî ku helbest digotin navê wan gund, bajara, çiya, baniya, zozana digot em hişmekar diman. Me digot ev ev van xwe tiştiya pir re zane. Qadî rastî jî hem helbestan bû hem jî tarîxzanekî, dîrokzanekî qewat bû. Rastî jî her hozanek, her helbestvanek bi fikrê aqil, bi ruhekî paqij û fîlosofî ku rêveberiyê gel bike, ez bi bawar im barê gelê jî wê hinekî sivik bibe. Yani ev ser milê her kesê zane ye. Her kes terefê xwe yan ailê xwe de gere gavê aqil, pirsê baş, pirsê dûz ku em bavêjin eva pêşketineke gelekî mezin e. Yani barekî mezin ser ser milê hunermenda, helbestvana, şaîra, hozana heye. Em dîsa helbesteke Qadirî pêşkêşî temaşevanê me bikin çimkî îro bernama me Keremke, keremke mamosteyê kiriye. Me pêşkêşî wî kiriye. Helbesta wî ye Felek. Te em sotin, em helandin ey Felek. Kirine kibav şewitandin ey Felek. Bona Kurda tu sêr ecêb kûy kelek. Wêran dikî Kurdistana çavbelek. Berî gişka em hebûne û hene. Hewatê de dilsaxê hemd firene. Îran, Turan war û misqenê me ne. Niha çima bêwelat im ey felek. Me hest ajot ber bi şerqê şimalê. Dunya ronik. Me aza kir ji cenqalê. Ser serê me bûyî mija newalê. Hele bêje çi me dixwazî ey felek? Em ku hebin tu bîrhevok hazir î. Ser me radixî konê xwe yî pizir î. Ji kirinê te dil alav girt kizir î. Nehlet text û tacê te ve ey felek. Me genim reşand li zeviyê me me zevî reşand bîram çiya wele hûn ê biborînin. Biborîne. Wele nek bîram çiya. Me da dinê gele mêrxas pehlewan. Şêx Seîd, Seîd Riza, Ocalan, Efediya me zane dîrok û dewran. Ax û welat te neda me ey felek. Bendê dunê Hind, Hebeş, niha bûne dergevanên gulên geş. Bêje dîsa çi me dixwazî ey bextreş. Ji vir ha dûrî me here ey felek. Qadirî divê dewran aha nabîne. Halê Kurda Xwedê jor da dibîne, wê belakê ji nefsa te re bişîne, tê jî bibî wêran dêran zor felek. Ev jî helbesta Qadirî bû, wela ez ha qasî zanim. Rehma Xwedê bi wî be. Xwedê canê sax saeta baş bide te re. Min eva jî bîranîneke. Serkeftinê bide te re. Herkes Em helbestvanê xwe, hunermendê xwe ne yê ku çûne ser dilovaniya xwe, em ha bernama çê bikin wana bîr bînin, ji bo wan ha bernama em çê bikin, helbestê wana, kilamê wana em bêjin, ji bo ewna neyne bîrkirinê. Gavanê we ça got, em van helbesta ji bo milet em dinivîsin, ji bona xwe nanivîsin. Erê wele, erê wele. Helbesta dengbêjê me wan kilamê xwe Ji bo gelê me, ji bo milet dinivîsin, dibêjin. Bona yekê em gere helbestvanê xwe, hunermendê xwe, fîlosofê xwe em her tim bîr bînin, bîne ser êkinana bernama da navê wana her tim bîne ser zar û zimana. Erê, erê. Mamoste kerema xwe tê ji me re çi bêjî? Ez ji we re helbestekê cefa dikişîne. Xwedêyo bona çi li Kurd bûyî sar? Kanî lê şadbûna Kurdê dil enwar? Bo çi nadî Kurda serbest û rizgar? Bes e Kurdên feryar cefa dikişîne. Zulma dagirkeran heland Kurd heland. Ked lê talan kirin, zaro lê deland. Marê çarserî li canê Kurd aland. Kurd ji bo Kurdistanê cefa dikişîne. Reqîbên dilkotî, ziman şirîn e. Cem alemê Kurdan hey dixapîne. Fermana ser ferman. Ser de dişîne. Destê Kurd girtîne cefa dikişîne. Her bijî, her bijî. Bi şev roj fûzeyê lê guje guje, kal û pîr jin zara hey lê dikuje. Dev dikin birînê xwînê dimije, dilê Kurd vediroje cefa dikişîne. Şemoyî ji derda bûye dilkul e. Birînê dilê min hey xule xul e. Ka baxê gulistan binpê bûn gul e, firandin bilbil e, Kurd cefa dikişîne. Her bijî mamoste, destê te sax be, destê te sax be. Rastî jî her helbesta ku te dagirtiye bi fikrê xwe ve, bi hebûna xwe ve gelekî dagirtîne, gelekî kûr û dûr in. Destê we Zor sax be. spasdar im, zor spasdar im. Mamostekî hêja ne hûn her bijîn. Çavkaniya me, Kinyazê bira, çavkaniya me ji serê jorîn de Ava wê zelal hatiye. Rast e. Pirseke Kurd e divê sêv ji darê dûr nakeve. Yani Na wele rehmetî rast e. Rehmelîbiyê bavê te Rehma Mecidê Mihê digo helbestvantî digo ji xalê min î Mehmed hatiye. Rast. Min ji wî hildaye. Eva giliyê devê wî ye. Ne vêdiyê de em cînarê hev bûn. Hûn Taytanê diman em yên gijê diman. Rast, rast em cînarê hev. Ortama de qet kîlometrek navbera me kîlometrek. Erê wele. Digo min ji wir hildaye. Rehmelêbiyê Egîd Qadirî jî heman giliya digot. Heman pirsa digot. Ew jî heman kok e, heman xûn e. Egîd Egîdê Qadirî jî xarziyê Mehmedê Cewo bû. Rehmelêbiyê bavê te jî xarziyê Mehmedê Cewo bû. Yanî çavkaniya me ji serê jorîn de Tu jî nevî Mehmedê Cewoyî, Egîd Qadirî jî rehmelî bûyî nevî wî ye, ez jî nevî wî bûm. Nevî Mehmedê Cewo bû. Yanî çavkaniya me awa wê ya zelal jor de hatiye. Rast. Îro her kesek nikare. Zarokê me ve, neviyê me ve. Hela ku tune ne. Wê carê lawkek dinivîse Facebookê de Divê min helbestek nivîsiye min re nivîsîne wekî Gere helbestvantî ji zikmaktiya te ve heve. Tu ne helbestvanî çima helbesta dinivîsî? Bale. Ez wekî kenyam min jê re nivîsî. Min nivîsî rehme gora wî ve kê ku gora bavê wî ve kê kisa gotiye. Ne gere hîmê te xwe de heve. Rast. Hîm de gerekî heve. Li fundamentê de heve wekî tu bikaribî helbestvantiyê bikî. Ê wata tune ne birayê min dest jê vekişîne heqî jî tiştek tune bû helbesta wî de. Naka kinyazê mamoste. Mamoste Ez pê serê te nebim. Qisûrê mêze neke ez pirsa we bibirim. Erê. Pirsa we bibirim. Gele temaşevanê me silav û hurmetê ji we re dişînin. Em jî silav û hurmetê xwe temaşevanê xwe re dişînin. Silav û hurmetê min ji bona gişka hene. Erê spasdarê wan in em. Kerem Silavê min e dilgermî ji bona te we hene. Kerem ke, bifermo. Rastî ji se yek jî alîk ve ji hat dinêrî bara min bername yekê de ji got se dubare dikim bi aqlî min yanî wek zanabûna min her kurdek hema helbestvan e. Wê helbestvan bûnê rastî gere însan êş û elema zor û zordestiyê, sirgûniyê, penaberiyê bibîne yanî astengiya bibîne ê zat em hemû zanin ev hemû Xwedê ji me re çêkiriye, me kurdan re çêkiriye. Bero yekê her kurdek, her kurdek helbestvan e. Jineke kurda be, mêrekî kurda be esew yanî dewra xwe de, jiyana xwe de yanî sirgûnîk dîtiye. Cîkî bar kirî hatiye cîkî. Ber van tişta yanî helbestvanî bar însîn çêdibe. Rast e, rast e, rast e. Mihemed Yunus ji Wanê, biraziyê min me silav û hurmet dike, mamostê delal we re silavê xwe dişîne. Ez çavê wî maç dikim, çavê wî maç dikim. Mecît e, Mecîtê û Sivê keke em ji silav û hurmetê xwe dişîne Wana delal. Silav û hurmetê min ji bona bitunê kurapa gişta hene wira. Xizma me me hemûya re. Kurd û Kurdistanê hemûya re. Debêje mamoste tê ji me re çi bêjî tê helbestekî bêjî yan tu êdî me tu gelekî westandî. Divê eva serê çend salan e. Min gerda gund û alan e. Tew agirê delalan e. Hey ez şewitîm şewitîm. Te evîna me kir henek. Her carekê girte menek. Rindaya xwe kir şûr û çek. Hey ez helandim helandim. Li min bûye xerab zeman. Ez ketim pey gul û rihan. Çiqas ma me hêvî guman. Hey ez helandim helandim. Ber çavê me tavî baran. Me xwe spart ber dîwaran. Asê bûme roj êvaran. Hey ez şewitîm şewitîm. Ruhê min dîl girt bi zorê. Natirsî ji Xwedayê jorê. Kuçik çêkir ez dame dorê, ez hey şewitîm, şewitîm. Tu alavî seransere, şîş kutaye nav cegere. Dam ber koziya xetere, hey ez şewitîm, şewitîm. Her bijî mamoste. Mamoste ez bala dime tu însanekî bi dil evînî yanî dilê te de gele evînî heye hem ji boy milet boy welêt esa jî yanî jiyanê te de gelek însanekî bi dil evînî yanî. Çimkî helbest te ser evînê gelekî şewatin gelekî xweş baş têne bihîstandin yanî. Her bijî. Rastî jî mamostekî hêjayî, mamostekî merî ku ber destê we yanî dersa hîn bibe. Her hebin hûn, her hebin. Zor spas, zor spas, zor spas. Mamoste vira nekê hêjayî be ez jî helbestekê ez bêjim û gelekî bar min da ser milê we. Rast bêjim ez Keremke, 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 keremke mamosteyê delal. Ez jî helbestekê ser evîniyê bêjim. Payîz e. Payîz e, payîza dereng, weşiyana belgên darên reng bi reng. Cilmisîne gul li gulistana rengîn, stêrk şemal nadin li erşê ezmîn. Hêsrên bûkanî çemê biharê, bi kul û keder im boy neta yarê. Ez heyran, ber çavê min here were, ev dil bona te tengezer e. Evî dilî ne hekîm in ne jî loqman, evîndar ji hev dûr ketin ez û tu man. De were, ramûsanekê bide min ji gerdena zer, hemêz bikim bejna zirav eniya gever. Lê bi şekira dêmê bi xal rûmircanê. Her bijî, her bijî. Lêv didin wek behra Wanê. Horî melekê gazî min bike ez ê werêm. Sîng sedefa nav kemberê tacê serê. Li qumistana germ rêwiyê te me kaniya min e sar. Avekê bide min ji av kewserê gula nar. Destên bigire rêca jiyanê tev derbas kin her demê. Dilê melûl pir westiye da ku dayne qelemê. Gula rengîn hogira min e pir hêja. Evîna dilê şayîr, hozan û dengbêja. Ji huba te helbestvan nexweşekî bedhal e. Ser birîna şev û roja dinale. Dewerey, birîna wî melhem bike bi lêvê sor. Dinyalikê em mêvan in, tên û diçin dor bi dor. Ev helbesta min nivîsî bi zelûlî, bi xûna sor. Hêvîdar im bawer bike, agahdar e Rebê jor. Spas ji bo guhdariyê. Mamosta dengê te nayê. Dengê min nayê. Aha hat. Şahin hela werê. Na tê dengê te tê. Kerem ke naxwe tê. Belê belê. Kerem ke te ji me re çi bêjî? Erê. Divê yan mirin yan Kurdistan. Em lawê Rostem in. Rostemê meydan. War meskenê me ye Zagros û Sîpan. Em rabûne qalê dikin ser hildan. Bira lêxin birînê me bide jan. Îro bo me yan mirin yan Kurdistan. Feleka kor agir daye serê me. Derbê şûra kuştin bav û birê me. Daxê şewat natirsînin şêrê me. Bira lêxin birînê me bide jan. Îro bo me yan mirin yan Kurdistan. Em nikarin li qurbetê mal bikin. Bênamûs bin, xîretê betal bikin. Hey welato bo te şer û qal dikin. Bira lêxin birînê me bide jan. Îro bo me yan mirin yan Kurdistan. Toz dûmanê welatê me hilgirtî. Çerm gurandin ji bedena me cindî. Bes e dijmin me têke sêwî girtî bira lêxin birînê me bide jan îro bo me yan mirin yan Kurdistan. Ka ku maye humanîstê Ewropa ka însafa Mela Keşîş û Popa dijmin gelê me dide ber tang topa bira lêxin. Bira lêxin birînê me bide jan îro bo me yan mirin yan Kurdistan. Bes e çiqas talanê me we birin. Dosta dost in şerê xwe de hazir in. Em zindî ne em jîndar in namirin. Lêxin bira birînê me bide jan îro bo me yan mirin yan Kurdistan. Her bijî. Her bijî mamoste hêja. Zor spas. Dîsa spasiya xwe dime wan temaşevanê me ku beşdarî vê bernama me bûne. Em jî silav û rêzê xwe ji wan re hemûya re dişînin. Mehmûd Kaya dîsa jî gele birê din. Em jî silav û rêzê xwe hemûya re dişînin. Mamoste hêja em spasiya careke nava de bi vê Zor spas me tê dawiyê. Spasdarê we ne. Xwedê canek sax emrek dirêj bide we, tenduristîke baş. Em xatirê xwe Xwedê serkeftinê bide te da. Xwedê canê sax serkeftinê bide te. Yê ku beşdarî vê bernama me bûn heyanî demeke din. Bi xêr û silamet hatine. Ez gelekî gelekî razî me gelekî razî me Ji ewan heval hogirê ku alîkarî dane me, komekdarî dane me, ev wext, ev demê zêrîn ji bo me kifş kirin. Îro em nîşanê gelê xwe yê Kurd kirin. Xwedê ji wan razî be. Emekê me, eziyetê me gişk hemû ji bo welatê me ye. Îro şikir welatê me em dîtin. Her kurdek yanî gaveke rast, temîz, paqij, dûz dayne, dûz bavêje ewa pêşkeftineke gelekî rastî jî mezin e. Erê welle.